Suryanên li Amedê cejna Krîsmîsê bi ayînan pêşwazî kirin. Ayîn li dêra Dayîk Meryemê bi beşdariya Metropolitê Suryanan pêk hat. Di ayînê de fend hatin pêxistin û dua hatin kirin. Dua û daxwazên Metropolit li rojhilata navîn, rawestandina şer û serkeftina aştiyê bû. Burada olsun, Irak'ta olsun, Suriye'de olsun, inşallah Türkiye'de, bütün Orta Doğu'da artık bundan sonra savaşların durmasına vesile olmasını diliyoruz. Bu bayram öyle bir vesile olsun. Ne tenê Krîstiyan, beşek ji Kurdên Misliman jî di ayînê de amade bûn û rojbûna İsa Mesîh pîroz kirin. Sersala hemû milletan pîroz be. Ne tenê Ermen û Suryan êdî beşek ji Kurdên Amedê jî Krîsmîsê pîroz dikin. Lewre di van salên dawiyê de hinek Kurd ola xwe guhertine û bûne Krîstiyan. Kurdên ku ola xwe diguherînin xwe li dêra Protestan a Amedê digirin. Keşeyê dêrê Ehmed Güvener jî Kurd e û paşê bûye Krîstiyan. Özellikle bu son dönemlerde çok daha insanlar araştırma yapıyor. Çünkü internet bayağı bir önlerine fırsat veriyor. Her şeyi önlerinde görebiliyorlar. O zaman araştırmaların sonucunda bu noktaya varıyorlar. Daha çok gerçekten geliyor yani son dönemlerde. Li gorî rêveberên dêra Protestan, dêrên Ortodoks û Katolik, kesên ku paşê dibin Krîstiyan, zû bi zû napejînin. Ji ber vê yekê jî Kurdên dixwazin bibin Krîstiyan, wan hildibijêrin. Ez Kurdî. Bira giştûk li dunyayê însan giş bira şev hez bikin. Rojek gelek baş e, ew ji bona Xrîstiyana rojekî giring e. Ji ber ku piraniya civata Protestan ji Kurdên ku Misilman bûne û paşê bûne Krîstiyan pêk tê, di dêra Protestana Amedê de stranên ayînî jî beşek bi Kurdî ne. Bi xêrhatina Kurdî ya bi nivîskî jî li dêrê li ber çavan dikeve. Maşallah dekak, Rûdaw, Amed.